Belê em ê niha bêhtir derbasî rewşa bajarê Qamişlo bibin, em bizanibin ka va her sê rojan li wê deverê çi çêdibê. Biriya Hogir Îbrahîm çalakvan ji bajarê Qamişloyê bi me re bê. Dembaş kak Hogir, tu ji me re bûyerê vê dawiyê ku li başûrî em bêjin li rojavayê Kurdistanê çêdibê tu ji me re bidê xuyakirin. Belê ez îro û berî du rojan jî ez çend civa ez wezîfetê li Qamişlo mero metirsî ketiye nav welatiya de. Ev wezîfe nizan mero ji ku dê tê yanî û kî te vê jî û kengî tên. Ev bi rastî ev ev metirsî gelek kete nav welatiya de û ev ev cara yekemîn e ku wilo tê li Qamişlo nav bajara nav malê ê medenî wek em karin bêjin. Ev ev tişt xerîb bû ji destpêka ku ev bi dest pê kiriye bi Sûrî de hê ev ser Qamişlo de ticarî wilo nebûye ev du cara wilo dibe berî du roja û îro jî îro jî dest pê kir dor saet duwazdehê nîro heta yekê nîro dor pênc şeş qezîfa evna ketin li Qamişlo di nav bajarê Qamişlo de cihê xelkê alemê medenî bû li wir. Li ketin kesî nizanîbû wê kingî bê. Ev bi rastî weke ev tiştekî nû ye û gelek metirsî kete nava welatiya de. Belê kak Hogir, tu weke çalakvanekî yanî hûn dibînin ku ev qezîfên hawin ji aliyê kê ve tên rejîme yan DAIŞ'a? Ev qezîfê hawin gava ku tê teqandin bi rastî em dengê wê dikin gava ku destpêka ku tê teqandin û gava ku li azmana tê firîn û dikeve yanî ev ne ji dereke dûr e yanî bi rastî ev jî cihê maya weke pirseke zehmet mero nima zanî hinek dibêjin dibê li ser cada duelî ev trimbêlin hena ev hawin tê de ne tavêjin û berê trimbêla xwe diguherin diçin cihekî dî û carî tavêjin. Û hinek jî dibêjin divê ji metar ya ji ji wî fewcê 154 a. Gelek hebûn xort em li wir ê got kes malê wa li wir me ji wa pirsî digot got ne ji metar e yanî bes ev ev tirmbêla hana eva got li ser cada duwelî cada duwelî nêzîkî yanî rejîm karê di xîlala pênc deqa de teyareke berfirîneke elîkopter got ser herê karê bibînê û bigirê gelo çi mesela wana ye. Em jî bi rastî ji xwe re tişta ku herî me pirsê dike mirov nizanê ev kî ne û wê kengî bavêjin û çima. Kak Hogir, rewşa xelkê çawa ye niha li bajarê Qamişlo? Metirsiyek ketiye nav xelkê de, ew yanî koçber dibin ji deverê xwe, di deverê xwe de dimînin. Dikare ji me re hinekî rewşa wan zelal bikê? Bi rastî ev di wextê ku têne teqetêne ez tena sarox metirsî dikeve nav xelkê Qamişlo bi tebayî nav hemiya de. Hinek jê yanî em karin bêjin hinek jê derdikevin ji Qamişlo diçine gundê derdora wê ê xelkê wan a li bajarê Tirbespiyê, li bajarê Girkê Ligê, li Amûdê wan a hebin hebin û gelek jê di malê xwe de jî dimînin yanî ev nav piştî got sekinê rewş vegerê wek berê wek niha rewş vegeraye wek berê û tiştek yanî got nebe dîsa xelk vegerin karê xwe û sinetê xwe û rewş vegerê weke got tiştek nebûye. Belê. Belê gelek spas ji bo Hogir Brahîm çalakvan ji bajarê Qamşo tu bi me re bûyî gelek spas.